Cekdarên Esed û mîlîsên bi ser ve derbasî başûrê Sûriye bûn. Ew jî piştî 17 rojan ji destpêkirina êrîşa bejayî û civînên danûstandinan yên ku Rûsye wekû aliyekî têde beşdar bû. Takaribe nerîna leşkerî ya rejêma Esed li ser deverê ferz bike û pêşeroja wê deverê kontrol bike. Navenda hevkirinê ya Rûsye tevlêbûna hejmarek bêhtir ji agirbestê re li devera kêmkirina astê şer li başûrê Rojavayê Sûriyê ji bo not bajarokî eşkere kir. Ew jî piştî tevlêbûna 16 bajarokan li parêzgeha Derayê ji bo agirbestê di 24 dijmêrên Bûrî de serbarî 15 bajarokên dî li Swêda ku yek ji wan di roja dawî de tevlî wê agirbestê bû. Navenda hevhatinê ya Rûsyê li Sûriyê eşkere kir ku polîsên leşkerî yên Rûsyê awayê dirxistina hezar çekdarî li gel malbatê wan ji devera kêmkirina astê şer li başûrê Sûriyê dixwîne. Li aliyekî din desthilatdarên welatê Urdunê ji aliyê xwe de ermanckirina hêzên xwe ji derbiderên Sûriyê re lê ser sînorê welatê xwe nerast kirin û berpirsekî pilebilind yê wî welatî got ku wî bi xwe ew bûye şopandiye û ew kesê birîndar yê wêneyên wî belav bûne ji ber şerê ku li devera kojê hatiye birîndar bûye. Ji aliyê xwe de serkirdeyê devera Bakurê Urdunê Emîd Rukn Xalid Elmesaîd belavkirina hêzên rejêmê li ser sînorê di navbera Sûriye û Urdunê ta dergehê Nesîb bi karkirin li ser kontrolkirina sînor di navbera wan du welatan de derbirand. Mesaîd her wiha serbar kir ku kontrolkirina hêzên Sûriyê ji sînorê bi welatê wî re wê bi awayekî pozîtîv li her du welatan vegere ji aliyê aborî û ew lehîve. Şêrîn Kîlo Ark.